Silav û rêz. Ez dixwazim ji we re behsa mijarekê bikim. Mijara me bîranîn û dem. Dem zaman. Pirsa me jî ma mirovek dikare ji demê derbas bibe. Ma mirovek dikare ji demê derbas bibe. Dem her gav de çe û tu carî li paş nayê vegerandin. Sal derbas dibin. Rûyên mirovan diguhêrin. Mal û bajarên kevn tên guhartin. Lê hin tişt hene ku dem nikare wan ji holê rake. Bîranîn. Bîranîn wekî ronahiyekê ku di hundirê mirovan de dimîne. Carên an salên dûr dixe ber çavên mirovan. Dibe ku mirovek ji cîhanê dûr bibe. Lê dengê wî, gotinên wî û hestên wî di dilên kesên ku wî nas kirine de berdewam dikin. Di jiyana mirovan de bîranîn tenê xatirên rabirdûyê nînin. Ew perçeyek ji hebûna mirovan in. Mirov bi bîranîna xwe nas dike û bi wan re rabirdûya xwe digihîne îro. Hin caran bîranînek piçûk wekî dengê baranê li ser pencereyek kevn dikare cîhanek mezin a hestan ji nû ve zindî bike. Ji ber vê yekê mirovek dikare ji cîhanê piçûk bibe. Lê ger di dilê mirovan de cih girtibe, ew bi awayekî din jiyana xwe berdewam dike. Belkî jiyana rastîn ne tenê ew dem me ku mirovek li dinyayê dijî. Belkî ew bandora wî ye ku piştî wî dimîne. Hin mirov bi navê xwe tên jibîrkirin. Lê hin kes bi gotin, fikir û evîna xwe di bîranîna nivşan de dijîn. Dem dikare stûna malekê hilweşîne. Rûmeta mirovekî bi salam biguhêre û pelên pirtûkekê pîr bike. Lê ew nikare bi hêsanî tiştê ku di dilê mirovan de bi rastî hatiye nivîsandin ji holê rake. Ji ber vê yekê belkî mirov ji demê derbas nabe. Lê fikir û bîranîna wî dikare ji demê derbas bibe. Careke din em pirsa xwe bikin. Ma mirovek dikare ji demê derbas bibe? Ji kerema xwe re hûn jî bersiva wî di çîroveyan de binivîsînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.